Silav roj başê var baş hevanno. Hêvî dikim tev baş in selametin. Vê varê hejmara nûçeyê me tê min lê nûçeyên bi tesîr in, bi kalîte ne. Beyanata ku bi taybetî ji Qandîlê hatiye ji Rêzdar Murat Karayılan Cemîl Bayîk heqeten dilê mirovan hênik dike. Beyanatên pir baş in ji bo netewa Kurd. Hûn ê bibînin eger hûn guh bidinê baş, hûn ê bibînin ku di nava hevokan de pir tiştên xweş, pozîtîv, menfaetê Kurda hene. Têda têne gotin qet neveşartîne, gotinên pir vêkirî ne. Paşê beyanateke ji İmraliyê jî tê ji Rêzdar Abdullah Öcalan ez ê wê jî ji we re bixwînim. Ev her du beyanat pêşkêşî kenekî hatine kirin. Kongra Netîviya Kurdistanê civata xwe ya 24 li darxistiye. Di wê civatê de gelek beyan hatin xwendin. Her du hevserokan jî gotinê xwe gotin tiştê pêwîst. Lê em dibînin ku anha heqeten çawa ku ev tê çar hefteyê em daxivin, em hîs dikin ku yeketiya netewîya Kurdan çê dibe û heqeten jî ber bi wê derê ve em diçin. Ez hema dirêj nekim, em dîrek dest pê bikin beyanata ji we re bixwînim. Pir baş e. Tiştên baş çê dibin. Pêşî em hema biçin Hollandayê. Civata giştiya kenekê li wê derê çêbîye. Pir kes tevlî bûn. Aniha ya muhîm ew e. Ka dîmen ez bînim ser ekranê ya, çima ez dîmen nayînim? Di wê derê de belgefîlma ku hevalê me amade kiribû, bawer dikim Farûq Sakik amade kiribû, min jî dublaja wê kiribû, ew jî di wê derê de hate pêşkêşkirin. Aha civata giştî ev e. Heqeten çima dîmen nayînim ser ekranê? ئەو کۆبوونەوە ئەو دانیشتنە بە شێوەیەکی ڕێکم پێک بەڕێوەبەرین دۆخەکە زۆر هەستیارە ئاماژە بە زۆر شترا بە زۆر خەڵکرا ئەو بەڕێزانی هاوسەرۆکی کۆنگرەی نەتەوەیی کوردستان من پێم وانەیە زیاتر Cê dedim her du beyanat. پێویست بێت لەسەری بڕۆم و دووپاتی بکەمەوە کوردستانی جیبینێکە بەرفرێنە بسەرێکی دەبێت جیبینێ دە بریار هاتە دایم کۆ کۆنگرەیە نەتەوی لە نەورۆزە 1999 هاندێک کۆنگرەیە Baş e ew bi vî şeklî hevanno. Aniha binêrine ji we re çi dibêjim hevanno. Niha di vê demê de ku li rojhata navîn pêşketinê giring diqewimin 24 desteya giştiya Kongreya Netîviya Kurdistanê kenekê li bajarê Venlo yê Hollandayê dest pê kir. Desteya ku bi duruşmeyê Yeketiya Netîviya Demokratîk tê derxistin wê du rojan bajo îro û sibê zêdetirê sêsed delege di nav de siyasetmedar hebûn nûnerê saziyan, rewşenbîr, nivîskar, rojnameger ji her çar perçeyên Kurdistanê dervê welêt însan hatin tevlîbûn. Rayadarên kenekê diyar kirin ku hin delege ji ber vîzê ji ber astengiyên bîrokrasiyê nekarîne tevlî bibin. Civên bi xwendina Sûroda Eyraqîb û deqeyekê rêzgirtinê ji bo şehîdan dest pê kir. Hevseroka kenekê a Xifê Zeynep Muradî pêşî besa giringiya Yeketiya Milletê Kurd û partî û siyasiyên Kurd kir. Wekî din hevserokê din Ahmed Karamûsî anî ziman ku Kurd wê bê statû nekevin sed salan û piştî axaftinê hevserokan jî dîwana destê hate hilbijartin. Endamên dîwanê axaftinê xwe kirin. Temam, baş xweş derbas bû. Civîn paşê jî bi temaşekirina sînevîzyonekî 27 salên xebata kenekê nîşanda berdewam kir. Ev sînevîzyon jî ji hevalê yani ekîba me hazir kir. Farûq Sakik min jî xwend. Di wê derê de her sal hema em wisa çê dikin. Hevanno. Niha ez cih dedim beyanata Rêzdar Murat Karayılan û Cemîl Bayîk. Hevserokê kecekê Cemîl Bayîk, fermandar Murat Karayılan ji civata giştiya kenekê re beyan şandin. Ez dixwazim emîn bim deng baş hevanno. Hûn bibêjin deng baş ez bidomînim ji ber ku ez carna dikim şüphê. Deng süper e ve çi got ka binivîsînim? Deng baş be ez hema zû bi zû bixwînim qet navber nedimê. Tamam. Ve çi got? Ka ji min re bêjin baş e, süper, temam. Mala we aba. Qet ne mesele ye. Em hema peyama Karayılan
و جمیل بایی گوهایه هر دیا قیامکی هفبش نویساندش کرم آخر خوش گوی خبیدنه از دوباره ناکم ام دسپیک دیوانا جواتا گشتی و تواهی اندام جواتی و رزداری سلاو دکن دخباتا و یا پیروزه جبوه سرکفتنی دخوازم و د جواتا پار آگشتی ده اندامتیامه قبول کر پجران ام سپاسیا خواه پیشکشی ودکم مخابنج بر سده من کو تنزانین ام نکارن د جوینه و ده آماده بن لی چه ارک وظیفه بکه و سرمه ام حاضرم پیک بینن ایرو لهرمامه هرما روشلاتا ناوین شهر جیهان یه سیمین هیه Armanca vî şerê jinûva dîzaynkirina herêmê ye dixwazin pergala siyasî ya beriya 7 salan ava bûbû biguherînin. Ev pergal li ser hîmê perçekirin û înkarkirina Kurdistanê hatibû avakirin beriya 7 salan. Lewma hem ev rewş hem jî şerê di navbera İran, Amerîka, İsraîlê de ji bo tevahî gelê Îranê ji bo gelê me ê Rojhilatê Kurdistanê mecal îmkaneke nû ava dike. Hem rewşa îro ya siyasî hem ev şerê ku didome. Weke Kurd em di vî şerî de ne aliyê tu kesekî ne. Lê belê eger ev şer bixware derfet îmkanên nû yên şoreşê ava bike bê şik û şûbhe wê gelê me Rojhilatê Kurdistanê van derfetan bikar bîne. La Rojhilatê Kurdistanê rêkeftina di navbera 6 rêxisinan de hatiye çêkirin tiştekî êrênî ye baş e. Lê belê kifşê diyar e di pratikê de hîn yekbûn pêk nehatiye. Em hêvî dikin ku ev bibe rêkeftineke rasteqîn ku bi her alî ve di pratikê de pêk were. Îro li ser gelê me Rojhilatê Kurdistanê zextekî heye, sêdarîkirin heye, xeterî heye. Di heman demê de elbet derfet îmkanên nû jî hene, firsendên nû jî hene. Yani hem xeterî hene hem jî derfetên derketine hene. Tenê ne li Rojhilatê Kurdistanê, niha li Rojavayê Kurdistanê jî aynî tişt heye. Piştî komplo, piştî êrişa 6 çilê 2026 peymana 29 çilê hatiye çêkirin di nava xwe de hin destkeftên şoreşa Rojavayê Kurdistanê diparêze. Lê belê hikûmeta Şamê destên li pişt vê hikûmeta Şamê wê çi qasî xalên peymanê cî bikin nekifşe. Niha hewldanên vala derxistina peymanê hê zêdetir diyar in. Bi esasî li tevahî Sûriyê geveran hîna ciyê xwe tam nedîtiye. Sibê li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê wê çi pêş bike ve ji nave nediyar e. Ji her cüreyên pêşveçûnê re Rojavayê Kurdistanê vekiriye. Hem xeterî heye, tehlike heye hem jî şert û mercên derfetên girîng hene. Li Başûrê Kurdistanê jî xeterî li ser destkeftên Kurdan bi giştî hene. Di vê çarçovê de giringiya pêvajoya Bakurê Kurdistanê jî ji bo tevahiyê Kurdistanê gelekî zêde bûye. Di vê pêvajoyê de rêbera po dibêje ez dixwazim li herêmê ji bo Kurdan ciyekî ava bikim. Yani Kurd di fermiyetê de tune ne. Komara Türkiye li ser hîmê înkar û tunekirinê hatiye ava kirin. Heya ev neyê guhertin destkeftiyên gelê Kurd li herêmê nakevin bin misogeriyê. Ji ber ku pergala herêmê li ser hîmê înkarê hatiye ava kirin. Li herêmê rol misyonekî dane dewleta Tirkiye. Eger ku li Türkiye Kurd fermî bêne pejirandin Kurd bikevin yasaya komara Tirkiye ev pergala 7 salî ji binî ve berovajî be. Wê vaya bixwara çi bîne? Di herêmê de ji bo gelê Kurd deriyekî nû veke. Wê gelê Kurd bikaribe destkeftên xwe mayînde bike, garantî bike. Lê ev hewldanê rêber apoyên çareseriya demokratîk wê çi qas encam bigire. Dewleta Tirkiye wê çi qas erênî pozîtîv persik bide nediyar heye jî. Heta roja îro jî zihniyeta dewleta Tirkiye zihniyeta înkarê ye. Zihniyeta tunekirina milletê Kurd e. Ji bo ku bi erênî bersiv bide hewceyî biguhertina vê zihniyetê heye. Heya ev hişmendî, ev mantıqa qirkirinê neyê guhertin ji bo çareseriyê di nava dewleta Tirkiye'de çi pêşveçûn çên ave. Aniha tekoşîn di vê çarçovê de dimeşe. Serdema ku em tê dane ne serdemekê ji rêzê ye. Hem ji bo gelê me Kurdistanê hem jî ji bo tevahî gelên herêmê serdemekî awerte ye. Wê di demên pêş me de qedera gelê Kurd û qedera herêmê zelal bibe. Ji bona vê em di serdemekî pir girîng û dîrokî dane. Bi encama şerê îro de di dîzaynkirina herêmê de wê çi qas cih bidin hebûna milletê Kurd û Kurdistanê nediyar. Ji ber ku astengiyên dewleta Tirkiye
astengin piştevanên dewleta Tirkiye hene. Ji bo navêyekê divê serdema dîrokî de tiştê herî zêde ji bo gelê Kurd hewce ye, yek hetiya netewî ye. Hewceyî bi stratejiyekê hevbeş heye. Ji bo ku derfetên dîrokî ji dest neyne revandin, ji bo ku gelê me jî di herêma rojhilata navîn de weke ku tê xwestin cih bigire, azad û serbixwe bijî pêşxistina stratejiyekê hevbeş pir zêde hewceyiyekê girîng e. Hevan ez vê derê dubare dikim. Yek, di vê derê de bawekî vekirî tê gotin li pêşiya hebûna milletê Kurd astengiya herî mezin siyaseta dewleta Tirkiye. Di vê demê de ku aniha pêvajo heye, em di nava pêvajoyê de ne bifikirin, dewleta Tirkiye û piştevanên wê astengiyên herî mezin li pêşiya hebûna milletê Kurd. Ev yek tespît. Di vê demê de tişte herî mühim ji bo milletê Kurd yeketiya netewî ye. Du, pêdivî bi stratejiyekê hevbeş heye. Çi ye? Yani milletê Kurd, partiyên siyasî Kurdan werin cemhev xerîteyekê netewî ava bikin, navê wî strateji ye. Armanca esasî, armanca nihayî a milletê Kurd stratejiya hevbeş dibe hebe. Tespîtekî gelekî girîng e. Ji bo ku derket yani ev imkanên dîrokî ji dest neyne berdan, ji bo ku gelê me jî li herêma rojhilata navîn çawa ku em dixwazin cih bigire, yani azad û serbixwe bijî. Yani Rêzdar Murad Karayîlan, Cemîl Bayîk dibêjin ji bo ku milletê Kurd serbixwe bibe, azad bibe, pêşxistina stratejiyekê hevbeş hewcedariyekî nebe nabe ye. Yani pir girîng e. Îro di asta herî jî orda hewceyî bi yeketiya neteweyî heye. Di rêya yeketiya netewî de yekirina hêzên parastinê, hevbeşkirina dîplomasiya netewî tiştên pir hêja û bilind in. Binêrin behsa çi dike evan me. Heqeten süper mühim in. Yani zû de ye min daxuyaniye wisa nexwendibûn. Kêfa min tê. Ji ber vê yekî min gotiye ev beyanatên ku îro hatine ji Qandîlê dilê mirovan hênik dike. Binêrin ji we re çi dibêjim. Karayîlan û Bayîk ji kenekê re dibêjin di rêya yeketiya netewî de yekirina hêzên parastinê, yani çiqas hêzên eskeriyên Kurdan hene, Peşmerge, Gerîlla, Qesede, Rojhilatê Kurdistanê, Pejak, partiyên din, hemî pêşmerge her derê. Ji bo bibin yek dibe, tamam, veya armancekî ye. û hevbeşkirina dîplomasiya netewî. Yani her insanên ku dîplomasiyê dike li Ewropayê, ne ji bo partiyekî, ne her partî ji bo xwe, ji bo netewa Kurd û Kurdistanê dîplomasiyê bikin. Yani em bibin netew, paytexta me çê bibe, merkezekî me çê bibe. Her insanê ku bixwaze Kurdan muxatab bigire dibe merkezek, adresek hebe ku xelk Kurdan muhatab bigire. Aniha cî me tune, adresa me tune ye. Merkezekî me siyasî tune ye, navendekî me siyasî tune ye. Amerika bixwaze bi Kurdan re hevdîtinê pêk bîne bi kîjan serî re dibe muhatab. Ne diyare? Dibe navendek hebe. Meclisekî Kurdan hebe. Paytext hebe. Hevan ez didomînim. Di rêya yeketiya netewî de yekirina hêzên parastinê, hevbeşkirina dîplomasiya netewî tiştên pir hêja û bilind in. Dibêje Cemîl Bayîk û Murad Karayîlan. Vana divê armancê me bin. Tamam, rast e. Lêbelê roja îro eger ku em weke fers, weke mecburî viya daynin pêşiya xwe, dibe ku xitmandinekî çê bibe. Ji ber ku em dizanin ku li Kurdistanê hîn aliyî ku naxwazin dewletên herêmê re werin hemberî hebû du hene. Hin hêzên me ê Kurdan ku cardin naxwazin derfetên dîplomatîk ên bi navê gelê Kurd dimeşînin ji dest xwe bidin hene. Ji bo navê ferskirina daxwazekî wisa wê zû zû pêk neyê, ev rastiyekê me ye. Ji ber vê mirov van daxwazan weke hedefekî stratejîk dayne pêşiya xwe, rast e di gavên destpêkê de tiştên pir lezgîn, pêwîst û guncaw bixe rojevê baştir e. Yani ev tiştê ku me gotin ew bixin armanca xwe ya stratejîk ya hedefa nihayî lê hin gavên acîl hene divê werin avêtin, divê mirov wana bixe rojeva xwe ya nêz. Binêrin her millet wextê ku pîlan û projeyên pêşerojê çê dikin,
projeya nêz heye, an navîn heye, a dûr heye. Divê merû wisa projeyê xwe çêbike. We goterê. Îje ême çêkirina dîplomasiyekê hevbeş ya netewî projeyekê navîn e mirov dikare çêbike. Yani wê çê bibe. Mecbûr e, mecbûr. Êrişên ser Kurdan me mecbûr dikin ku em bibin yek. Vaya 3 heftê ez dibêjim. Wisa niqitiye dilê min. Tehdîtên pir ciddî hene. Serkêşiya van tehdîtan jî dewleta Tirkiye dike bi rêya Şamê. Em didomînin hevanno. Ez navber nedim van beyanatên ku dilê mirovan hênik dikin. Di gavên destpêkê de tiştên pir lezgîn pêwîst guncaw divê mirov bixe rojeva xwe baştir e. Çi ne vana? Ya yekem avakirina konferansekê netewî. Ji bo vê hewldana me jî weke rêxistin heye em dixebitin. Lê divê bi navê kenekê hîn zêdetir xebat werin meşandin. Ya duyem divê çarçoveya giştî de stratejiyeke Kurd ya hevbeş hebe û herkes di hişmendiyekê demokratîk de li gorî vê stratejiyê tev bigere. Yani kesek berovajiya van hewldanan tev negere, siyasetekî alternatîv pêş nexe. Vaya xalekî pir mühim e hevandan binêrin. Ya duyem çi ye? Stratejiyekê Kurd ya hevbeş hebe herkes di çarçoveya hişmendiyekê demokratîk ya li gorî vê stratejiyê tev bigere. Acayip peşniyazekî makul demokratîk e. Bravo. Yani her rêxistin li gorî xwe biryara nede. Binêrin. Vaya tê çi manê zanî? Hûn zanin ev tê çi manê. Yani rêxistina Partiya Karkerê Kurdistanê kecekê dibêje. Di diyaloga me a bi dewleta Tirkiye re jî me bi tenên nehêlin. Me bi tenên nehêlin. Werin em bibin yek, werin em stratejiyekê hevbeş çêbikin. Hemî partiyên Kurd bi xwe qirar bidin. Hem li ser Sibaroja Rojavayê Kurdistanê, hem Sibaroja Bakurê Kurdistanê, hem li ser qedera PKK em bi tena serê xwe biryar nedin. Me mecbûrê vê yekê nekin. Werin biryarekî hevbeş ya netewî em bigirin, li gorî wî em gavan bavêjin. Hûn çi bibêjin ew? Yani hişmendiyekê hevbeş, stratejiyekê hevbeş ya milletê Kurd hebe a netewî em li gorî wî gavan bavêjin. Yani kesekî berovajiya van hewldanan pêş nexe siyaseta. Ez dibêjim vaya hewarekî ye. Vaya mesajekî pir girîng e ji bo netewa Kurd. Yani me bi biryarê me re tenên nehêlin. Mesela li Rojavayê Kurdistanê jî me stratejiyekî hevbeş ya netewî dikaribû çêbikirin. Ya nizam tê femkirin nayê femkirin ya. Ya stratejiya hevbeş a netewî tê femkirin nayê femkirin ya. Ya peyamên gelekî girîng e vana ya. Hakikaten ya. Ya dixwazim were femkirin ji bo ez nava heyecanê de me. Ya sêyem hevandam divê di nava rêxistinê Kurd de belgeyekê netewî were pejirandin qebûl kirin tu hêzên Kurd bi hev re şer neke. Li hember hev û du sîxurî nekin. Tu kes nebe sedema rijandina xwîna nava Kurdan. Şerê navxweyî dijminahiya di nava Kurdan de ji binî ve were qedexe kirin. Ji bona vê belgeyek hemû aliyan pejiran dibe, îmze kiribe, lazim e, girîng e. Çi bibêjin diya? Tiştên sereke yên mümkün ev. Vana dibe ev xalên her sî xalên ku me ji were rêz kirin vana aniha acîlen di plana pêş de mümkün e. Vana mirov bide pêş baş dibe. Dibe ku hinek tiştên din jî mirov di ser da lê zêde bike. Li ser vê esasî rojevkirina yeketiya demokratîk ya Kurd hewcedariyekê girîng e. Di vê çarçovê de rojevkirina konferansekê netewî dibe ku bi xwe re encamên diyarker derbixe holê. Mirov destpêkê tiştên mümkün, tiştên gengaz ê girîng bixe armanc ji xwe re baştir e. Êdin pişt re gav bi gav dikarin bikevin rojevê. Bêguman xala herî girîng ji nû ve avakirin e. Di vê çarçovê de divê keneke di rêw rêbazên xebatê de hin guhertinan çêbike. Çi ne ev guhertin? Numune. Divê keneke tenê ne bi partiyên siyasî re bide û bistîne. Divê bi saziyên sivîl re jî
bi saziyên civakî re jî bide bistîne. Bi tevahî çapemeniya Kurd re bide bistîne. Yani di Kurdistanê de ji bo raya giştî ava bike divê xebateke netewî demokratîka berfireh li dar bixe. Yani ez bi xwe acayip kêfxweşim, qîmetê didim vê beyanatê. Ji mesela hêzên keneke normal diviye bu buxa bifikiriya van tişta. Ya wextê ku dibêjin çapemeniya Kurd binêre, dibêjin Rezdar Karayılan, Murat Karayılan û Cemîl Bayek dibêjin bi çapemeniya Kurd re bide bistîne. Yani çapemeniya ku dikare xîtabê tevahiyê Kurd û Kurdistanê bike, çapemenî nebe dengê kenekê der nakeve. Çapemenî nebe dengê Partiya Karkerê Kurdistanê jî der nakeve. Yê tu partiyekî nikare derbikeve. Çapemenî nebe dengê hunermendan nikare derbikeve. Ya mühim. Çapemenî mühim e hevanno. Hakikaten giringî bidin van weşanên me, van YouTube'ên me. Acayip mühim e. Em dibin pencere, em dibin oparlora van insanên me, siyaseta me. Rêl pêşiya wan vedikine. Kenekê haya wan heye ji vê meselê. Yani çapemenî nebe nabe a. Çapemeniya Tirk dev jê berdin, çapemeniya Tirkî dev jê berdin. Ya pir eyb e binêrin. Di xebata kenekê de rojnamevanên Tirkî axêv diçin wê derê dişopîn. Ya tu bi Tirkî tu encamê xebatê kenekê ji kira dibêjî ya? Tu terî jî Kütahyaliya ra, Afyonliya ra çi dibêjî? Kenekê çêbiye? Konferansa xwe pêk aniye? Allah. Mirovekî Afyonlî, Kütahyalî, nizanim Karadenizlî çi xema wî, çi derdî wî kenekê heyan tune. Tirkî jî tu ji Kurda ra çi dibêjî? Tiştî wisa dibe ya eyb e. Ya hakikaten eyb e ya. Kenekê hem ji aliyek ve radibe kampanyayekî dide çêkirin ya jî piştgirî dide kampanyayekî her malekî bibe dibistan ji bo Kurdî û xebatê xwe jî bi Tirkî bimeşîne. Ma dibe tiştê wisa? Yo bîna xwe teng ne. Rast e ne rast e yani. Daxuyaniya Rezdar Abdullah Öcalan jî heye ji we re dixwînim ana hîn xilas nebiye binêrin. Yani divê bi tevahî çapemeniya Kurdî re bide bistîne kenekê. Di Kurdistanê de ji bo raya giştî ava bike. Ji bo xebatê xwe derbixe pêş. Xebateke netewî demokratîka berfireh divê li dar bixe. Cardin divê her beşekî Kurdistanê bîroya xwe ya taybet hebe keneke. Ev bîro divê di hundirê welat de xebatan bimeşîne. Eger berêbazên fermî li her beşên Kurdistanê bîro nemümkün be jî divê nûner hebin qet nebe. Ev kar li her beşên din jî dikare were meşandin. Bi taybetî komisyonên xebatên ziman, komisyonên çand, ekolojî, azadiya jinê çi qas aktiv bin divê ew qasa baş e. Ya esasî di Kurdistanê de, di asta cîhanê de li hember asîmîlasyonê meşandana xebat û kampanyayan pir giring e. Îro li ser ziman, li ser zaravayên milletê me zext û polîtîkayên asîmîlasyonê hene. Ev di cewhera xwe de siyaseta qirkirinê ye. Behsa dewleta Tirkiye dike ha. Ji bo vê divê em li tevahî dünyayê li hember asîmîlasyona zimên têkoşînê bimeşin. Kecekê, Karayılan, Cemîl Bayek behsa qirkirina milletê Kurd dikin ji aliyê dewleta Tirkiye ve êdî çi bibêjin? Îro li ser zimanê me, li ser zaravayên milletê me dibêjin, ew dibêjin. Zext û polîtîkayên asîmîlasyonê hene. Ev di cewhera xwe de siyaseta qirkirinê ye dibêjin. Di vê çarçovê de ruhê netewî yeketiya demokratîka milletê Kurd hîn zêde mirovan geş bike, divê mirov zêde derbixe pêş. Ji bo vê hewcehî bi xebatekî hê zêdetir aktif û berfireh heye. Saziya kenekê dikare vê yekê bi xurttir bimeşîne. Bi vê bîr û baweriyê em ji bo we tevahî endamên civatê dubare silavên xwe dişînin, di xebata we ya pîroz de ji bo we bi dil û can serkeftinê dixwazin dibêje Murat Karayılan û Cemîl Bayek. Mala we ava. Beyanata min ew qas bû, min pir kêf kirt, min zevq kirt, şa bûm ji ber beyanata wan. Hêvî dikim hûn jî wisa bin. Na hevan min binêrin. Aniha jî em cih dedim beyanata Abdullah Öcalan divê Kurd li dijî hev neyne bikaranî. Ne? Qandîlê çi got? Peymanekî îmze bikin. Di nava hemî partiyên siyasiyên Kurd de ê xwedî çek, sîlah
شارکرنا هفودو قدخیه خلاص دجبری هفودو بالرباطة تهديد يف قدخية يا نابي يعني بالشكل أنا هم جه dedim beyanata Reza Abdullah Öcalan hevan binirin çi dibêjim Rêberê PKK Abdullah Öcalan ji civeta giştiya 24 ya Kongreya Netîbiya Kurdistanê kenekere peyamekî şand ji İmraliyê. Abdullah Öcalan di peyama xwe de bal dikişîne ser yeketiya Netîbiya Kurdan. Öcalan her wiha diyar dike ku divê Kurd pirsgirêkên xwe, meseleyên xwe di nava xwe de bi diyalog û danûstandanê çareser bike. Li aliyê din Öcalan destnîşan dike ku divê Kurd rê nedin ku li dijî hevûdû werin bikaranîn. Wî xwest ku destkeftiyên Netewiyê Kurdan bi mantiqekî, bi hişmendiyekî hevpar werin parastin. Naveroka peyama Abdullah Öcalan bi vî şeklî ye. Welatparêzên hêja, xîtabê civata giştiya kenekî dike. Welatparêzên hêja, nûnerên qedir bilind, mîvanên bi rûmet. Berî her tiştî ez civata giştiya 24 ya Kongreya Netîbiya Kurdistanê bi hestên xwe yên herî ji dil silav dikim. Ez vê hevdîtina we ya watedar û 27 saliya kenekî pîroz dikim. Min jî li aliyê xwe ji bo avakirin, ji bo damerzandina kenekê ket daye, min piştgirî daye. Li zindanê jî qasî ku îmkanê min çêbiye, min xebata we tim şopandiye. Min dem bi dem pêşniyazê xwe jî ji we re şandine. Her nîqaşa ku li ser siberojê, li ser yeketiya Netewî, li ser mafê demokratîk û vîna hevpar a milletê Kurd tê kirin gelekî girîng e. Ev xebat di meşa dîrokî ya gelê me de xwedîciyekî taybet e. Kurd ji dînamîkên rojhilata navîn bûn yek. Gelê Kurd îro di qonaxekî pir girîng a dîroka xwe re derbas dibe. Kurd bi 100 salan rûbirûyê polîtîkayên înkar, tunekirin, perçekirin, bêstat û hîştinê re hatin hîştin. Hevî vê yekê jî Kurdan bi berdelên mezin vîna xwe ya azadiyê parast. Van şiyana xwe milletê Kurd yani hêz û quweta xwe şiyana xwe ya siyasî pêş xist. Ew bûn yek ji dînamîkên civakî yên herî girîngê rojhilata navî. Êdî ne mümkün e ku mirov qala hevkêşiyeke rojhilata navîn bike ku Kurd tê de neyne hesibandin. Nabe ku vîna wan tune were zanîn. Ev rastî ji bo Kurdan berpirsiyariyên nû xwaretîne. Berê her tiştî pêşxistina çanda diyalog û xebata hevpar ya di navbera Kurdan de erkekî dîrokî ye. Yeketiya neteweyî a Kurdan ne armanceke wisa ye ku tenê tevgereke yan partiyekî bi tena serê xwe pêk bîne. Ev yeketî dikare bi keda hevpariya hemû hêzên siyasî, rewşenbîr, jin, ciwan, dînamîkên civakiyên Kurdan ava bibe. Divê em rê nedin ku Kurd li dijî hevûdû bîne bikaranîn. Yeketiya demokratîk a di navbera Kurdan de ne redkirina cudahiyan. Tam berova jî. Ew civîna li ser zemînekê demokratîk a cudahiyan e. Armanc ne yekdengî ye. Armanc ew e em di mijarên neteweyî ê milletê Kurd yên hevpar de vîneke hevpar nîşan bidin. Yani îradeyekî hevpar nîşan bidin. Divê em di mijarên serekeyên neteweyî de helwestekî hevpar bi pêş bixin. Binirin Rêzdar Abdullah Öcalan aynı weke Qandîlê bang dike, isyan dike. Yani dike hawar ya. Peyamekî dide we. Peyamekî pir zirav dide we. Divê em bi tena serê xwe tev negerin. Yani xwe jî dixena veya helwestekî hevpar bi pêş bixin em li gorî wî tev bigerin. Divê em rê nedin ku Kurd li dijî hevûdû werin bikaranîn. Parastina destkeftiyên neteweyî a bi hişmendiyekî hevpar divê di nava prensîbên bingehîn yê yeketiyê de be. Ji ber vê yekê pêşxistina pêvajiyekê berfireh ya diyalog û danûstandinan a di navbera Kurdan de xwedî giringiyekî pir mezin e.
rêya derbazkirina xeyîdandinê veqetandinê ne şer e. Ne şer e. Ne şer e ya? Pê çi manê? Wextê ku hûn ji hev û dû dixeyîdin veya ji bo endamên Partiya Karkerê Kurdistanê jî dibêje. Wextê ku hûn ji meseleyekî nerazî ne, hema xwe sor nekin, bila temarê stûyê we wisa eşk nebe û êrişî însana nekin. Nerm bin, rêya diyalogê hilbijêrin, maqûl tev bigerin, bipirsin, çima, sedem çi ye, merû çawa dikare nîqaşan bide dest pê kirin. Rêzdar Öcalan dibe nîqaş bidin dest pê kirin ya. Nava xwe de baxifin, diyalogê pêş bixin. Çi ye, dew çi ye, mesele çi ye? Tu pirsekî divê bê bersiv nehîştin ya. Tu pirsekî her pirsa bê bersiv dibe problem. Binêrin rêya derbazkirina xeyîdandin veqetînên borî ne şer e. Mesela behsa çi dike? Veqetînên borî çi ye? Veqetînên borî çi ye? Yani insanê ku ji we qetiyane li hember wan şer nekin. Rêya wê axaftin e, nîqaşkirin e, dîtina çareseriyên hevpar e. Bi Xwedê yek ji we talîmatên Öcalanayê necî. Na bi Xwedê. Divê fikra kongreyeke netewî ya demokratîk ji wekî îfadeya saziyê ya vê pêwîstiyê bêdîtin. Binêrin divê fikra kongreyeke netewî ya demokratîk jî wekî îfadeya saziyî ya vê pêwîstiyê bêdîtin. Arman ji neperçekirine yeketiya demokratîk e. Li gel vê yekê paşeroja gelê Kurd tenê bi yeketiya netewî ve girêdayî nine. Ew di heman demê de bi têgihîştina civaka demokratîk ve jî girêdayî ye. Nêrina civaka demokratîk çareseriya aştiyane esas digire. Li gorî vê nêrînê divê pirsgirêk ne bi şer û tundutujî bi siyaset, hukuk, gotûbêjên demokratîk werî çareser kirin. Ev nêrîn wek heviya milletan, demokrasiya heremî diparêze. Rêxistinbûna azad û jiyana hevpar jî diparêze. Hilbijartina dîrokî ya li pêşiya gelê Kurd tenê nîqaşeke statûyê nin e. Mijara sereke ew e ku wê jiyaneke civakî ya çawa were ava kirin. Têgihîştina civaka demokratîk. Çi ye civaka demokratîk yani? Azadiya gelê me bi azadiya gelê din re nava hevda ye. Armanca wê ne şer e, jiyana hevpar e. Armanca wê ne perçekirin e, yeketiya demokratîk e. Divê em li ser bingeha azadiya siberojê tiştekî çiwa ava bikin. Tiştek ku îro pêwîstiya me pê heye rihê yeketiya netewî ya bihêz ê di nava Kurdan de ye. Ya 10 care dibêje acîl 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 pêdiviya me bi yeketiya netewî a bihêz a di nava Kurdan de heye. Êdî çi bibêje? Yani werin hûn bi xwe qirar bidin yani. Ya yeketî tê çi manî? Avakirina stratejiyeke netewî tê çi manî? Aynî tiştê. Yani werin hûn kom bibin, kongre çê bikin, nava xwe de biryarê bidin, em li gorî wê biryarê tev bigerin. Yani eger navbera Kurdan da yeketiyekî çê bibe, merkezekî hebe, tiştek ku zûde em dibêjin, piştevaniya demokratîk a bi gelên rojhata navîn re jî gelekî giring e. Yani bi milletê rojhata navîn re hevkarî çêdibe. Ji ber ku merkezekî me heye, êdî bi wê merkezê re danûstandin çêdibe, muxatabî çêdibe. Divê em li ser bingeha azadiyê siberojeke hevpar ava bikin. Ji ber vê yekê divê Kurd lêgerina xwe ya ji bo yeketiya demokratîk mezin bikin. Parastina destkeftiyên netewî, bihêzkirina nirxên civaka demokratîk, berpirsyariya me hemiyan ya hevpar e. Bi van hest û ramanan ez civîna we carekê din silav dikim, ez hêvî dikim nîqaş û encamên wê xizmeta yeketî û azadiyê bikin. Ev yek wê bibe alîkar ji bo siberoja demokratîk a milletê me, ez serkeftinê dixwazim hemû beşdaran bi rêz silav dikim. Dibêje Rêzdar Abdullah Öcalan di peyama xwe de ya ku ji kongreya
netewî a Kurdistanê re şandiye kenekê re. Ya êka hûn jî fikrê xwe binivîsînin. Mala wê ava. Ya ez pir dixwazim Kurdî zimanê ku seyevanna ecayîb tê de estetîkek heye. Tê de huner heye. Axaftina bi Kurdî weke stran e. Bi xwe de herike. Bes mirov zanibe xweş bixwîne heqeten. Mirov tona dengê xwe eyarke Kurdî xweş bixwîne, mirov dikare bibe nimûne ji bo nesla siberojê. Netirsin. Gotinê erebî bixin navê, Tirkî bixin navê, baştir e ji Tirkiye herî baş. Yani Kurdiye herî xirab baştir e ji Tirkiye herî baş, ji Erebiye herî baş. Ji zimanê xelkê di wê manê de dibêjim. Mereq nekin. Îja werin em kanalên bi vî şeklî bi pêş bixin. Kurdiye estetîk, narîn, xweş bi milletê xwe bidin nasî. Hûn bixwazin em bi hev re xwendinê jî çê bikin hin êvaran. Em tekstek derbixin danî ser ekranê, em bixwînin, em bi hev re bixwînin. Bawe herî baş çi wat dikare were xwendin. Dibêjim em nûçeyên din li zêde nekin hevan no, ew qas bes e. Beyanata Murat Karaylan û Cemîl Bayîk ji bo kenekê gelekî mihîm bû, me xwend bi hev re. Ji bo hevalê ku nû ketine weşanê. Ji kerema xwe re herin serî ji nû ve guhdar bikin. Bibin abone, bibin endam vê kanalê bi pêş bixin, pêdiviya me bo heye, pêdiviya milletê me jî bi me heye. û beşa dawî de jî min beyanata Rêzer Abdullah Öcalan xwend. Vana beyanatên çi wan e? Hawar e, hawar. Hawar e. Peyamên pir zirav in, hesas in. Bang li milletê Kurd dike. Stratejiyekê hevbeş çê bikin. Hemî partiyên Kurd werin cem hev. Soz we çi biryar de em li gorî tevgerin. Bila kes dernekeve derveyî van stratejiyan. Êdî çi bibêjin? Çi bibêjin? Ya. Xatirê we silav rê sevan min, dem baş. Sibê ji bîr nekin dengbêjê me heye. Bername dengbêjan sibê saet 8 da ye.